Belê temaşevanên hêja ji bo wergirtina zanyariyên zêdetir sebaretî her du teqînên ku doh li bajarê Efrîna Rojavayê Kurdistanê rû dan ji bo ku em bizanibin ew bûyer ji yan jî ew her du teqîn ji aliyê kîjan alî ve hate encamdan û hejmara qurbaniyan çend in hazê berê xwe bidin mêvana xwe Aras Elo çalakvana Kurd bi awayekî zindî wê tevlî bultena me bibe dema te baş be xanim Aras. Xanim Aras do du teqîn li navenda bajarê Efrîna Rojavayê Kurdistanê rû dan. Eger çima bêje ew her du teqîn li kîjan deverê bi taybetî hate encamdan? Belê, belê mixabin îro ev biryara li Efrînê çêbû û wek dibên gelê Efrînê jî gelekî bi tirs bû, gelekî nizanî ev teqîna çi bû, ji ber çû aramî heyanê ana jî çênebûye. Tevî hilbijartina Tirkiyê jî bi dawî hat û me digot belkî piştî hilbijirtinê aramî têkeve hêrima Efrînê, lê mixabin îro ji nû ve xuya kirin aramî nîne. Du teqîn çêbûn, teqîna ewilî nêzîk xestexana a Dêrsim jê re dibêjin a Dektor Adil Zênel, lê ew wek dibên zirar kêm bû, hemanî bes zirar di tiştên di wek dibên Tiştên madî de bû ne tiştê kesên yanê êd kuştin û kuştin û birîndar tune bûn. Teqîna dudya jî ewa gelekî encamê di wê gelekî sext bûn, gelekî ne baş bûn. 13 kes hate kuştin û gelek birîndar jî hebûn û tevê cê yek ku Hejmara kuştî û birîndaran Aras Xan çend in ta niha? Hejmara wan çend e? 13 kes hatiye kuştin şehîd bûye û 10 jî 20 kes jî belkî birîndar in û zêdetir jî ji berî nîvr û 20 kes bîn ez bawariya min de ji ber gelek ji wan rakirin xestoxana Tirkiyê jî ew birînê di wan gelekî kûr bûn û derman nedibûn li Efrînê. Ew bûyara jî li wek dibêjin li diwara li mîdana Kawa çêbû. Ew mîdana jî ser sê çata ye. Çata çata Helebê dikeve hêrima Efrînê û çata Basûtê û çata Efrînê a ji Efrînê derdikeve derê va hêrimna. Ew li ser sê çatayê çêbû ew bûyara û gelekî mezintirîn bû ji a pêşa xestexana Dêrsim çêbûye. Baş yanî li gorî agahiyên ber destê te ta niha tu kes yan jî tu alî berpirsyaretiya xwe derbarî van her du teqînan nedane diyarkirin û ta niha tu kes nizane û tu agahî li ber destê we tune in ku ji aliyê kîjan grûpê ve yan jî ji kîjan alî ve ew her du teqîn hatin encamdan. Baş ez dixwazim derbarî hejmara kuştî û birîndaran te got hejmarek kuştî û birîndar ketin 10 kes şehîd ketin û zêdetirî 20 kesan jî birîndar bûne û rewşa gelek ji wan gelekî xirab e. Baş e tevahiya ew kesên ku şehîd ketine hemû sivîl in yan jî çekdar di nav wan de hene? Bi xwedê piraniya wan ew in çekdar in lê hemanî kesên wek dibên sivîl jî di nav wan de hene zarok hene û pîrek hene lê hema kêmtirîn in yanî ne bi wa rengî gelek in. Ev kiryara jî rewa bû Yanê milet muteweqe bû ev kiryarna bibin û belkî kiryarin ji hana xerabtir jî rewş xerabtir jî bibe li Efrînê. Ji ber ev ji duhû de ev lîwaa Mu'tesêm û Cebha Şamiyê wek dibin nekokî navbera wan de hene. Ew nekokiya wan ser diziyê ye, ser parvekirina pera ye, ser parvekirina diziya diziya milet e. Te dît bi Xwedê dest dirêjî her cihekî dikin, memela teneka dizîn, genmê xelkê dizîn, zeytûnê xelkê wek dibên derin derîba li wan dixînin, mirova didizin û para miqabilî wan dixwazin. Li ser nakokiya wan ser va tiştî bû, ser diziyê bû û tiştê din jî kiryar ji hana pîstir jî hene û sextir jî hene. Dihûnî mixabin ez ê li vî de jî wek dibêjin dengê xwe pêgînim malbata Fatmê Hemkî. Ew pîrekeke ew jî 66 sal in emrê wê ji gundê Qutmê ye. Ji berî vê pîreka Henan Birîm e. Ji berî wê zilamê wî jî ji berî vê du hefta birin kirin bin îşkenciyê. Gelekî ji ber ew a îzî de. Mabest Kurd heyanî Xwedê xwe bi ola wan nas bikin ne bi ola xwe. Kiryar gelek in heyanî kesî negotî min kiriye lê hema bi nirîna min ji berciwandiya hemû ya da ye. Belkîm dewletên mezintirîn jî berciwandiyê xwe tê de hebin û Tirkî jî şixulê îstixbaratî ye û pkk jî nemaze piştî Tirkiyê biryar standiye. Belkî em 13 kes ji grûpên ev kesên dibên em leşgerê azad in lê mixabin ew ne leşgerê azad in ew grûpên terorîst in navê wan hat û wek dibên bi hejmar her grûpekî ji wan dibê hejmarina pêşkêş bike ji bo herin Der'ayê û Qendîlê wek dibên li wî dê cengê bikin û rahiştin sîlehê piştî va tiştî Tirkiye dixwaze xiya bike no aramî li herêmê nîne û mabeste hevna hîn demek din jî di vî de bimînin ta aramî çêdibe. Baş e Aras xanim, piştî encamdana van her du teqînan li navenda Efrîna Rojavayê Kurdistanê tu bersiv yan jî helwêst ji aliyê berpirsên Tirkiyê yên ku li Efrînê dimînin derneketiye? Bi xwedê tu pirs derneketine hemanî bes wahê li malê bê teqîn bûne wek dibên hat girtin û hewacizê xwe hat dînan û nehiştin milet herê wî dê gotin wê muhasebe bin û dûra jî mixabin min dûra bi şixulê deh deqa û rib saetê jî dîsanî ewna bi wek dibên bi pîşeka bi hev ketibûn bi çeka û davêtin li ser alemê re alem tirsiyabû nedigot Laş wek dibên laşê xelkê kesên şehîd ketine li erdê bûn nikarîn rakirana û hew jî wan êrîş kiribûn ser hevdi û nesekinîbûn û Tirkiye jî ti kar nekiribû tîcahê va tiştî. Ez nizanim çima Tirkiye wek dibên bêdeng e ev jî wek dibên watayekê didê ku destê wê jî tê de heye destê Tirkiye jî tê de heye Tirkiye jî dixwaze ev bûyarna çêbibin û aramî nekeve hêrimê belkî Armanca wan jê çi ye xanim Aras? Armanca wan ji kiryarên wisa çi dixwazin bigihînin? Armanca wan ji kiryarên wisa dixwazin kesên Kurd li dervayî mane dema bibînin aramî tune li hêrimê venegerin ji ber rûperîn rabû gelek Kurdê me vegerûn ji wa kampadna kampadê dike PKK û Şêx Alî çêkirine û nehêştin ew gela vegerê ser erd û malê xwe. Ji ber milet venegere û kesê di hundir Efrînê de jî tevî bifikire û raman bê derkeve derveyê Efrînê û hêrimê vala bike ji bo kesê ji Xûta û Qelemûn hatin û kesê biyanî di hêrimê de bimîne û wek divê niştecî bê li şûna Kurdan. Xanim Aras, ji dovê şer û pevçûn di navbera çekdarên Lêwa El Mu'tasim û Cebhe Şerqiye de berdewam e di navbera her du çekdaran yan jî her du grûpên her du grûpan de. Sedem jê çi ye ku ev şer derket? Her wiha li gorî nerîna te tu girêdana her du teqînan bi şerê ku di navbera her du grûpan de çêbûye pê heye ya na? Bi xwedê her kesek ji wan grûpan dixwaze rûyê xwe spî bike wek dibên û ê din jî rûyê din jî reş bike. Bêje ewa diz e, ewa milet girtiye, wî dizi kiriye, wî pere standine, ez herba wî dikim, ez êrîşê ser wî dikim. Baş e, sedema encamdana şerê di navbera wan de çi ye? Sedem jê çi ye ku ev şer derketiye? Nekokiya wan tenê ser diziyê ye û a dudwa jî ez dibêm ji ber gi bimînin kiyê ji wan bimîne di hêrimê de kiyê ji wan derkeve ji ber ji gunda hemiya derketin belkî piraniya gunda ana grûpên terorîst tê de neman hema bes di hundir Efrînê de çê nabê wilo hemû grûp ê kesê ji gunda derketine hatine Efrînê û ê di berê di Efrînê de qebûl nakin kesê ji gunda derketine hatine Efrînê bimînin Dibê mîdana hêrima wek dibên hêrima Efrînê ji wan tenê re bimîne kesî din qebûl nakin. Hev di qebûl nakin. Nekokiyê wan ne ser tiştikî ye, ser diziyê ye û ser berjewendiyê de bes di hundir hêrima de wek dibên pêk bînin. Zor spas ji bo çalakvana Kurd Aras Elo bi awayekî zindî til gel me bû. Zor spas ji bo zanyariyên te.